Belê temaşevanên hêja diyar e ku êrişên DAIŞ'ê li hember HSD lê zêdetir li hemberê artêşa Sûriye di vê salê de zêdetir bûne. Ger îro em dihêm hêne em ji nav derbixin di van neh rojên derbasbûyî de DAIŞ'ê 18 caran êrîş pêk anîne, êrîşên berfireh pêk anîne. Xwendina vê rewşê çi ye? Em derbasî Qamişlo dibin Muaz Yûsif, parêzer û şirovekarê siyasî mêvanê min e. Silav bo te kekê Muaz. Kek Muaz, yanî wisa diyar e, wilo diyar e ku DAIŞ'ê êrîşê xwe zêdetir kirine û êrîşên wan jî yanî zêdetir kargerî, zêdetir bandor kirine. Tu vê yekê çawa dixwînî? Gelo DAIŞ li vû tevgerê wê zêde bûne? Tu çawa dibînî kerem kir? Belê weke wek kesekî vê rewşê em dişopin. Bi rastî jî êrîşê terorê zêde bûne. Ê DAIŞ'ê bêhtir li deverê Sûrî em karin bêjin bêhtirê wê li deverê Rojavayê Kurdistanê û heta Dêrezorê û Reqayê û belkî li cihnê dî jî. Yanî ev wek wek ey kesekî li vî welatî dijî em bi rastî jî metirsîk zêdetir dibê roj bi roj ber vê rewşa terorê. Kekê Muaz yanî vê yekê tu girêdayî çi dibînê yanî mesela ev şerê Xezzeyê yan jî êrîşên Tirkiyeyê zêdetir rê rê rêyeke zêdetir ji bo DAIŞ'ê vedike ku bikaribe xwe baştir bi rêxistin bike tu çawa dixwîne? Mamoste destpêkê wextê ku ku dewlet yanî eleqedarî vê rewşa terorê bûn dikarim bêjim bêhtirî wê 2001 de Gelek biryarê Encûmena Ewlekarî derçûn ser mesela terorê. Yani bêhtirê wê di va biryara de çi tê gotin? Dibêjin dibê teror meseleke navdewletî ye. Ser serî cîhanê tevî xelk û dewlet û heta rêxistin gerek pê manî bin. Yani mesele ne girêdayî Sûrî tenê bi rastî jî teror meseleke Mişkileke navdewletî ye yanî û divê çareseriya wê jî bi alîkariya hemî dewlet û rêxistinên navdewletî be. Kekê Muaz zanê yanî Pentagon bi xwe jî dibêje, dibêje ku ev DAIŞ'iyên di zîndanan de metirsiyekî mezin in. Tu çawa dibîne? Yanî metirsiya va mesela kampa Holê ye, çendîn kampên din in ku girtiyên DAIŞ'ê tê de ne, malbatên DAIŞ'ê tê de ne. Metirsiya wê tu çawa dixwîne? Metirsîke gelkî bi rastî peyde dibe yanî em gelek weke dibêje cara kes ji zindanê baz dane, xelk arasteyî zirara wa bû heger Madî be, heger em bêjin cesedî be bi zimanê erebî. Ev em dibînin jî tişt ev çend salê dawî bi rastî jî hê tirsa terorê ji nav nav neçûye yanî hê jî em dibînin bi rastî. Ev gelkî weke dê mijareke hestiyar e yanî heta di 2030 de biryarek navdewletî heye Encûmena Ewlekarî ev ev biryar derxistiye yanî dibêje tê de dibê Ser mesela terorê û teroristan yanî dibêjin dibê terorist yan dibê radest bibe radestî wê dewleta ku jê cinsiya wî ji wê dewletê ye yan jî divê dadgeh bibe yanî mehkeme bibe. Ev her du tişt bi rastî ne ev kes radestî dewletê we bûne û ne dadgeh jî vebûne ji wî ev tawanê ku ku bi destê we weke dibêje bi çêbûne muhasebe bin serê yani mixabin ev di xalê sereken yani heta di gelek biryarê navdewletî de jî tê gotin lazim e yan radestî dewletê we bin yan mehkeme jî ev her tişt mixabin her tişt hê jî peyda nebûne yani. Keke Muaz tu wisa fikir dikê ku ev welatên ku ji wir hatine wekî te kerem kirî ew bi xwe naxwazin ku wan kesan werbigirin? Tu çawa fikir dikî? Belê xuyayî ye mesele. Mesele dewlet mixabin yanî mesele siyaseta durûyîtî ye mixabin yanî em vê dibînin yanî gelek dewlet tevlî emzek kirine ser gelek peymayên navdewletî şerê terorê mixabin. Got bê mesela Sûrî, mesela terorîstên ku ji welatê wan ya cinsiya welatê wan bi xwe girtine, ew li wana nebine xwedî. Bixebin Sûrî di rewşekê de ye, rewşek em karin bêjin miletê Sûrî yanî miletekî bêxwedî me ye, mixebin ye. Tevlî ti îrada cidî ji cem ji bilî dewlete peyde nebû heta vê meselê çareser bikin. Kekê Muaz zanê yanî li hemû dinyayê wisa tê nirxandin ku gava ku aramî nebe li welatekî, sîstemek nebe, yanî peydabûna terorîstan, terorîzmê gelek guncawtir e, rewşê re guncawtir e yanî. Li rewşa Sûriyeyê yanî gava ku tu dibînê mesela niha li Dêra Zorê hemû alî şerê hevûdû dikin. Kontrola welat li destê aliyên cuda cuda de ye. Gelo ev yek çi rê vedike ku ev rêxistinên terorîst, rêxistinên êrîşkar bihêz bibin taybet jî DAIŞ? Kerem kir. Bê goman ev sedemeke sereke ye ku rê divebê ji terorîstan, ji grûpên ku tên weke dê rewşa xelkê dixine metirsiyê de. Ne mesela terorê tenê ye. Heta mesela gelek tawan, gelek dikarin bêjin îsabat di vê rewşa xirab de karê xwe xirab dikin mixabin. Ev bi rastî girêdayî ye di Eger levhatinek giştî çêbe, teswiyeke giştî li Sûrî çêbe, bi rastî jî heta ew teswiya siyasî çênebe, em ê bi rastî gelekî êşin va meseleyê ewlekariyê. Kekê Muaz yanî çareserî, çareserî yanî divê li ser bêguman yan bersivekî gelekî zehmet e lê ev ev liv û tevgera DAIŞ'ê ku dikê bi taybetî jî girêdayî ev zîndaniyên girtî. Baştirîn çareserî çi ye? Tu tu çawa dibînî? Yanî wekî kesekî li ser erdê tu çawa dibînî? Kerem ke. Ev bi rastî berî her kesî berî her kesî hevpeymanek navdewletî heye li vir li ser xaka Sûriye Ji bo şerê terorîsta, şerê DAIŞ'ê. Bi rastî ew welî ji wan tê xwestin çareserîk weke dibêje lezgîn peyde bikin. Çareserî bi raya me ev kesê ji dewletê cor bi cor heme ser seranserî dinyayê weke dibêje ev ev kesê DAIŞ'ê derbas bûne Sûriyê heger girtî bin û heger weke dibê karê xwe xirab dikin weke dibêje berdayî bin yani ev kes lazim e ev dewlet va xwedî derkevin her dewletek va kesê welatiyê xwe li xwe bigirê heger wa dadgeh bikin û muhasebe bikin çi rengî ew wa ve girêdaye bi rastî ji ber xelkê Sûrî wek desthilatê heyîn ser erdê heta niha nikarin bi rastî vê babetê çareser bikin zehmet e yani gelekî zehmet. Belê. Gelek spas ji bo te kekê Muaz Yusuf ji Qamişlo li gel me bû.